Piştî tometên PYD û gefên wê li dijî Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye û daxuyaniya wê ya dawiyê, roja yekşemê 23 Sibata 2020 desteya serokatiya Enekesê di daxuyanîkê de bersiva PYD da dê daxuyaniya Enekesê de wiha hatiye. Dê çarçoveya tevger û karê dîplomatîk yê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye ji bo gihandina nerîna xwe derbarê paşa roja Sûriye û çareserkirina doza Kurdî di Sûriyê de û sivikirina êş û azarin zarên gelê Kurd û bin pêkirinin têne serê wan li deverên Efrîn, Girêsipî û Serêkaniyê li gel pêkhateyên din yên deverê diriya peywendiyan de û avakirina peywendiyên erênî bi hemî aliyên opozisyona Sûriye û hêz û welatên Xwedîrol û bandor di pirsgirêka Sûrî de û di nav wan de Tirkiye wekû welatekî cîran rol û peşdariya wê di terazûyên navdewletî di dosyeya Sûrî de heye û di vê çarçoveyê de seredana Enekesê ji bo Tirkiye û pêşwaziya wê ji alî Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiye hat ku ew seredan bû cihê dilrehetiyekî berfireh. Enekesê dê daxuyaniya xwe de serbar kir û got ku li şûna ku piştevaniya Enekesê were kirin û hevdemê seqayên bangên yekhelwêzkirina Kurdî û çareserkirina pirsên nakûk, PYD dê daxuyaniyeke xwe ya fermî de tometên bê serûber arastî Enekesê dike û wê bi gotinên sifkatiyê pesend dide û gefan lê dixwe û bi eşkere dijatiya Enekesê dike û cemawer dixapîne û wan li dijî Enekesê gur dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de desteya serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê got hevdemê ku Enekesê zimanê kevdanê û lêstikê bi çarenivîsa gelê Kurd red dike di heman demê de tekez jî dike ew ê bi hemî karînên xwe berevaniyê di ber dosa xwe û mafê netewî de berdewam be û kar li ser rawestandina binpêkirinan dermafê gelê Kurd li Efrînê, Girêsipî û Serêkaniyê û vegerandina derbederan bo mal û deverên wan bike. Herwiha Enekesê bi hemî şêweyan guhertina demografî red dike û daxwazê ji zarên gelê Kurd û hevalên wê dike dûrîvan gotar û kiryaran herin ku hewl didin tevgerin ji bo berjemendiya Kurdan beravêtî bikin û destpêşxeriyên avakirina helwesteka Kurdî yekbûyî di vê rewşa hestiyar û çarenivîsaz têk bidin. Roja şemiyê 22 Sibata 2020 PYD daxuyaniyek derbarê hevdîtina şanda serokatiya Enekesê bi Wezîrê Derveyê Tirkiye re derxist û bi rovajê mijar û navaroka civîna hatiye encamdan di daxuyaniya xwe de hewl dide wêneya Enekesê di çavên gelê Kurd de li Kurdistana Sûriye Kurdistanê bigiştî ji şêwe bixe û hewl dide gelê Kurd li dijî encûmenê gur bike. Bin û çew nerîna xwe ya çewt û dûr ji rastiyê û tevgera Enekesê û hevdîtinên wê bi ber pirs û aliyên Xwedîrol û biryar di krîza Sûrî de bi rovajî ji gel re vedûkihêze û bi eşkere daxwaz û perepêdanê ji bo şerê Enekesê dike.